Li Amedê Adem Geverî namzedê HDP'ê yê Wanê li Amedê bawekî zindî digel me ye. Birêz Adem Geverî dem baş. Hûn namzedê HDP'ê ne. Girîngtirîn sozên hûn didin xelkê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çi ne? Silav û rêz ji we re weşana bi xêr be û em wek namzetên hdp û partiya hdp û we'd û peyman dikin ku em ê aştî û aramiyê bînin hemû Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ku em ê bikarin mafê her kêm neteweyekê, her kêm baweriyekê, her kes û layanek civakî em ê biparêzin ku bikarin wek însanên medenî, wek civakên medenî bikarin li ser axa xwe ya pîroz bijîn. Lê em ser vê dîsa we'd dikin ku em ê bikarin xizmetek baş mayînde ji gelê xwe re bînin ku nehvêt sal e dewleta Tirk Ya ku înkarker û zulm û li gelê me kiriye, li gelên bindest û li kêmbawerî û kêmnetewan kiriye, em ê bikarin hem heq û hiqûqan biparêzin hem jî bikarin xizmetek mayînde ji wan re bînin ku ew jî bikarin li ser vê axa pîroz wek însanên medenî ji vê dewlemendiya axa xwe û saman û suriştê xwe îstifade bikin. Belê, hûn dikarin benda sedê de, HDP dikare benda sedê de derbas bike, yanî hûn ji xwe piştrast in? Em hêvî dikin înşallah ji Rebê Alemê em ê derbas bibin ku derbasbûyîna vê bendava ne demokratîk û Bi rastî jî zor zehmet e, lê hêviya me ji gelê me ye ku gelê me di nav kevtileftekek, di nav heyecanekê de ye ku 13 sal e akp we'd, soz, peyman ji wan daye ku yek ji wan ji nehatiye cî, li ser wê jî zulm zordariyek li gelê me, gelê Kurdistanê û gelên din ên ku li Tirkiyê dijîn hatiye kirin. Ji ber wê jî Gelê me ji AKP'ê destê xwe şuştiye, ji proje û siyaseta rêzdar Tayyîp Erdogan destê xwe şuştiye lê dixwaze ku HDP van qene bike, yek û yek bi wan re têkildar be, diyalogên xwe geş û baştir bike ku bikare Ew kesên ku bê qirar dengê xwe bidin HDP'ê. Herdem akp dirûşmê wê çar hene yanî yek ale, yek netew, yek ziman. Ewane hûn jî yanî îdia çi Kurdistanîbûnê dikin yan jî hûn weke yanî partiyeke sertaseriya Tirkiyê xwe didin naskirin? Yanî ez bi xwe wek namzetê HDP'ê me lê ez li ser navê Tifaqa Hilbijartin ya Kurdistanê li ser navê Hereketa Azadî piştgiriya siyaseta HDP'ê dikim, li gel HDP'ê dikevim hilbijartinê. Helbet HDP bi xwe siyaseta Tirkiyebûnê dike. Tevahiya Tirkiyê dixwaze hem ji bo gelên bindest demokrasiyê bîne, hem ji bo gelê Kurdistanê azadiyê bîne. Ji ber vê jî ne li gel vê ye ku ew çar xwestekên Tayyîp Erdogan yên ku yek li ser yêkaneyê hatiye avakirin. Ema îradeya gelê Kurd û Tirkiyê heger ku bi hev re tabî teqdîr bike, helbet em dikarin muşterekên xwe bikin yek ku li ser yekitiya demokratîk helbet jiyaneke hevpar ava bikin. Belê. Ew rapirsiyên têne encamdan yanî encamên ciyawaz hene. We bi xwe HDP rapirsiyek encam daye, hûn rêjeya dengderên xwe dizanin û bi taybetî di nava dengderên Tirkiyê de hûn ji sedî çendê dengên Tirkên Tirkiyê bi dest dixin? Yanî em hêvî dikin em ê ser 10% bistînin, lê wek hûn zanin ku ew bendawa pêşiya me bendayeke antîdemokratîk e ku temsîliyeta gelê Kurdistanê em ê bêjin paş ve dêxe ku nayêle ku em ê bêjin temsîliyeta gelê Kurd û miletên bindest bikare li parlamentoya Tirkiyê xwe bide qebûlkirin. Ji ber vê jî bi rastî ya me ne tenê ew e ku em sê sê çar dengan yan jî çar pênc parlamenteran dest bixin. Em dawaya siyaseta demokratîk dikin ku ji bo ku ew demokrasî pêş ve biçe em li vê li hember vê bendavê ber xwe didin. Ew bendave ne demokratîk e lê dawa me dawek demokratîk û em ê bêjin pîroz e. Ji ber vê jî em hêvî dikin ku gelê me li gel me ye ku em ê bikarin. em bi hev re vê bendawa ne demokratîk derbas bibin. Helbet HDP bi xwe jî hin amar destê wan de hene ku ew bi piştrast ew bi piştrast zanin ku vê bendavê derbas bibin rehetî. Lê wek hûn zanin ku propagandayên qirêj yên AKP yên hikûmeta dewleta Tirkiyê û dewleta Tirkiyê bi xwe û hêzên tarî li hember HDP her diçe xurt dibe ku dibe ku li hember dengên me dizî û pê kirin û dibe ku weşartin çêbe, dibe ku mudahale çêbe ku me bêxin bin bendavê. Belê, gelek Kurdan dengê xwe dane AKP'ê. Yanî bi taybetî jî Amed weke paytext e Bakurê Kurdistanê tê naskirin. Hûn çawa bo wê hilbijartinê dikarin dengê wan Kurdan ji bi xwe bistînin, bi taybetî jî gelek eşîr yên Tirkiye û bêjin yên Bakurê Kurdistanê Kurd li AKP'ê cuda bûne û tevlî HDP'ê bûne. Yanî wek hûn zanin ku HDP helbet giraniya wê ji hereketa Kurd gelê Kurd pêk tê lê temsîliyeta hemû gel û hemû kêmnetewe, kêmdîn û em ê bêjin çîn û û beşên civakê dike. Ji ber wê jî pirrengî, pirdengî di nav HDP'ê de heye. Ji ber wê jî em bi xwe wek Hereketa Îslamî ya Kurdistanê bi navê Hereketa Azadî di nav vê tifaqa HDP'ê de me cî girtiye. Ku em bikarin her aliyên gelê xwe qene bikin ku bikarin siyaseta HDP'ê piştgirî bidinê ku ser bêxin. Ji ber wê jî heta niha ku em ê bêjin alternatîfa AKP'ê tune bû, ji ber wê jî gelek dengên Kurdan diçûn ji bo AKP'ê. Lê îro akp ne dikare em ê bêjin siyaseta qirêj li ser em ê bêjin bazirganiya dîn bike, ne jî dikare li ser xizmetê em ê bêjin Bikare Weke hûn jî agadar in du êrişek çêbû di navbera pkk. Hem xweyê dînê xwe hem jî xweyê nasnameya xwe derdikeve. Kak Adem du êrişek çêbû navbera pkk û navbera Hizba Demokrata Kurdistana Îranê de pêşmergeyek hat kuştin. Hûn weke HDP helwêsta we li ser wan şer û pevçûnên du partiyên Kurdî çi ye? Bi rastî yanî ku me berî niha jî me got yanî ku ew bendawa pêşiya me ji bo ku em ji vê derbaz nabin gelek tengasî, gelek nerehetî, gelek em ê bêjin rêyên qirêj didin pêşiya me ku pêşiya me bigirin provokasyon manîpulasyonan dikin ku wek hûn zanin gelek bajarên Tirkiyê ku li hember me êriş hatin kirin li Kurdistanê jî xwestin Kurdistana Bakur Bes ew ew du partiyên Kurdî ne li çiya şer kirine. Yanî ne AKP ye û ne Tirkiye jî. Belê. Nexêr ez dixwazim rasterast ne AKP'ê sûcdar dikim. Ez dixwazim vê bêjim ku li li Başûrê Kurdistanê wek hûn zanin ku referandumek pêşiya me ye dixwaze gelê me dewleta Kurdistanê azad a dewletê ava bike. Li Rojava, li Rojhilat, li Bakur wek hûn zanin ku xweserî pêşiya me ye. Ji ber vê jî hêzên tarî bi rastî jî dixwazin di navbera hêzên Kurdan ên çekdar de xisûmetekê çêkin, xwekujî, birakujiyekê pêk bînin. Ji ber vê jî ez hêvî dikim ku banî wan hemû hêzan dikim ku divê bi serehet, bi dîqet yanî hêza xwe xwayî derkevin, li hember hew ti provokasyon, manîpulasyonan nekin, neyne leyîzên hêzên kûr. Ji ber vê jî em xemgîn in ku Ew êriş çi çi kartêkirinekê li dengên HDP'ê li Bakurê Kurdistanê dike? Rehma xwe lê bike. Yanî em hêvî dikin ku neke lewra qenaeta me, fikra me û nêrîna me ya HDP û hêzên Kurdan ji xwe belî ye ku ewa provokasyon e, em dijî vê provokasyonê, vê êrişê ne. Lê helbet ji bo ku neyînî tesîrekê li ser dengan bike ew êrişe çêbûye, ji ber wê jî em hêvî dikin ku demek nêz Demek zû dê hêzên Kurdan bikarin navbera xwe de aştî, aramiyekî pêk bînin ku em bikarin hilbijartinan de serkeftinek mezin dest pêxin. Gelekî spas bo birêz Adem Geverî, namzedê HDP'ê yê.